Yar hat civîna min bi şev, şebnem li nesrînan rijî, çîçek weşandin wê bi dev, sümbül ji şerma rahejî. Nêrgiz bi beybûnan kenîn, solgur ji lêvan bişkivîn, çol tev li ber pê bû bihar, her de ji bînê matijî. Doza ciwanê cane lê, cama lebaleb daye min, makî ji lêvên erxewan, cama şerabê namijî. Cama şeraba lal û dir, min lêv bi ser lêvan de bir, sêsed qedeh min jê vexwar, têhna dilê min nakujî. Dilxweş dibûn, rûgeş dibûn, bêhişt dibûn, serxweş dibûn, bê jîn û vîn û leş dibûn, ê yar bi dest ket kamijî. Piştî giham ava heyat, bihiş xwe hatin tevlebat, mêtin ji dev qend û nebat, bihiş de ev şev her bijî. Pişkojê vê jînê emin, beybûnê çêbûnê emin, dilsojê vê çûnê emin, lê hê jî candar napijî. Bo çi dibin perdaşevê, bigihê vê şêrîn devê, wê jî wekî min ev divê, de ku bi şadî xweş bijî.